Navê min Juleya ye, ez ji Almanyayê me. Ez dixwazim zimanê Kurdî fêr bibim, çima ji ber ku hevalên min Kurd in, ez ji çanda Kurdî hez dikim. Ez dixwazim bi hevalên xwe re bi Kurdî bipeyvim, destpêkê Kurdî ji bo min zehmet bû, gelek peyvên nû hebûn, rêziman jî cuda bû, lê ez her roj xebitîm. Min pirtûkên Kurdî yên hêsan xwendin, min fîlmên Kurdî bi jêrnivîs temaşe kirin, min stranên Kurdî guhdarî kirin. Her roj min peyvên nû nivîsandin, min hevokên nû çêkirin, hevalên min alîkariya min kirin, wan bi min re bi Kurdî peyvîn, wan xeletiyên min rast kirin. Ez her roj tiştekî nû fêr bûm piştî 6 mehan, ez dikarim bi Kurdî bipeyvim, ne pir baş, lê ez dikarim xwe bidim nasîn, ez dikarim li ser malbata xwe bipeyvim. Ez dikarim li ser karê xwe bipeyvim, ez dikarim li ser hevalên xwe bipeyvim. Ez niha dikarim bi hevalên xwe re bi Kurdî gotûbêj bikim, ew pir kêfxweş in, ez jî pir kêfxweş im, fêrbûna zimanê Kurdî ji bo min serkeftinek mezin e, ez ê berdewam bikim. Ez dixwazim Kurdî baştir fêr bibim, zimanê Kurdî zimanê ku xweş e, çanda Kurdî jî pir dewlemend e. Spas ji bo hevalên min, spas ji bo mamosteyên min. Spas ji bo her kesê ku alîkariya min kir, ez ji Kurdî pir hez dikim.